Dibe qet nakeve ala Kurdan. Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Lawê Kurd ra bûye serpê wek şêran. Ba bi xwîn neşîn bikin tacê cîhan. Ba bi xwîn neşîn bikin tacê cîhan. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Xortên û tev hazir û amade ne. Can feda ne can feda, her can feda. Can feda ne can feda, her can feda. Bin zanyarî li we temaşevanên Peyv TV rêber hebûn bi we re ye di bernameya Zanyar de. Bi navê xwe û Yekîtiya Giştî a Nivîskar û Rojnamevanên Kurd li Sûrî û bi navê hevkarê xwe nivîskar Ebdulbaqî Huseynî em bi xêrhatina we dikin. Mîvana xeleka me îro rojnamevan û derhênera Kurdistanî Ronahî Hesen. Ronahî Hesen rojnamevan e û derhênera fîlmên dîkomenterî ne. Gelek zimanan zane, pêşî kurdî zimanê dayikê li gel zimanê îngilîzî û herwiha erebî jî. Rojnamegeriyê wek xwendin di zangoya South Wales xwendiye û jê derketiye di sala 2013 li gel xelekeke cuda li ser asta zangoyê. Ji sala 2014 de di warê rojnamegeriyê de perwerde bû di desteya radyoya a Brîtanî bi sernavê BBC beşê Îngilîzî û herwiha ekrana ETV a Brîtanî. Xelata yekem wek yekem jineke Kurd ji Rojavayê Kurdistanê wergirt li Walesê û ew bi xwe ew pêşbirkeke salane ye ji hemû rojnamevanan re di ser heman awayan di derbaran ser astê Brîtanya di sala 2007 de ji ber ku karekî rojnamegerî kiribû û li ser rewşa Sûriyan û bi taybet Kurda nivîsî di rewşa di dema cenga Kurda li hember rêxistina DAIŞê a terorîst û helbet ji gelek ji aliyê gelek di medyakarên naskirî The Guardian, BBC Times û Bloomberg a Amerîkî hatibû xelatkirin. Endameke di sendîkeya rojnamegeriya Brîtanî wekû xwendinên wê bawernamek zimanê Îngilîzî wergirtibû, herwiha li başûrê zangoya Wales jê re dibêjin Cardiff Baccalaureus li gel pileya şehnaziyê di rojnamegeriyê de, herwiha li Sûrî li zangoya Baas a Hims li bajarê Hims em bêjin pileya endezyariya çêkirina erdên çandinî wergirtibû, herwiha jî li zangoya Helebê pileyekî di warê xwendina aboriyê de standibû. Em carek din silav li te dikin, bi xêrhatina te dikin, Zanyara Kurdistanî Ronahî Hesen, mîvana bernama min Zanyar û ez pêşî ji vê pirsê em ê dest pê bikin. Serpêhatiya an serboriya avakirina kesayeta te û nîştecîbûna te li Brîtanya tê wek em bêjin ji derek piştgiriya derûnî ji her kesekî dixwaze xwe ji ji destpêkê ve ava bike. Tu dikarî gelo ji şopîneran, ji temaşevanan re ji me re behsa destpêkin hatina te li Brîtanya û çi tişt û çi kelem û zehmetiyên li pêşî te hatin? Gelek spas û êvar baş mamoste Rêber û ji heme kesê ana me temaşe dikin û ez gelek te spas dikim ji bo vê dansîna min bi rastî bes di tiştin hene min dixwast bes piçekî ez rast bikim me min xelas kir zangohê sala 2016 2013 ez çûm berê wê jî salekê ez çûm bes nîv salok wê master min çêkir. Bes hingê hingê kêfa min ji xwendina rojnamevê rastî gelekê hat yanî û min xwest wek bê ez fêr bibim ji zîro. Ji ber wilo ez vegeriyam wek tu bêje bachelor degree yanî em çi bêjin lîsans ez dibêjim. Min 2016 min xelas kir û ew xelata ku min girt jî 2017 Ew jê bi xelata Wales Media Awards ew gelekî wek tu bêjî prestîjek wê yanî xoyayî ye a yekemînî li Wales e. Bi rastî kesê ê penalê ê ku wek bê yanî ew hekem bûn yanî ji Guardian bûn, Bloomberg, Times yanî va kesê wek bê herî mîdya a herî qewîn yanî Telegraph gelek ji wa bûn. Li Brîtanya û li Amerîka jî. Bes ev tişt min dixwest ez piçekî ez xwe li çareser bikim û Belê me xwest ji me re behsa zehmetiyên ku pêşiya te hatin dema tu nû tu gihayî Brîtanya. Belê. Pêşî dema tu te xwest xwe ava bikî çi rengî bû ji me re behsa wê demê bike. Baş e. Bi rastî wexta ez hatim Brîtanya ez û sê zarokê xwe biçûçik ez hatin yani min hatin gelek zehmetî hingî hebû. 2009 ez hatim bajarê Brîtanya hingî şer li Sûriyê tune bû. Bi rastî jî mesela penabera yanî zehmet bû li vê derê li Brîtanya zû zû nedidan. Gelekî ew zehmetî hebû, alozî gelek hebû. Ji bilî wê ew arîkarî heta ku didan yanî kesê penabera jî gelek gelek kêm bû. Mixabin wek dibê tişêr Sûrî bû, ev kesê dûr û piştî hatin bi rastî gelek mecal yanî Ewropa bi taybetî yanî û Brîtanya û gelek wek dibêje yanî arîkarî dan wan. Bes di wextê me de zehmetî gelek hebû. Yanî tu bê welatekî tu nizanî bi berî her çî ziman. Yanî erê em bêjin zimanê îngilîzî bi rastî tu bê heqîqetê me tu îngilîzî baş wek bê yanî em fêr nebûn li mektebê me yê li Qamişlê. Yanî ev gotine ku îngilîzî hêsantirîn ziman e û çend peyv in, yanî ev ev wek em bêjin wek tiştekî tê gotin lê ne rastiya xwe ne wisa ye. Ebed rastiya ebeden ne wilo ye ebeden û tu çiqas tu bixwîne hê jî tu wek dibê nagê wê asta ku tu bibi yanî tu dikar tu bêje wek zimanê kesê ê ku li vê derê dayik bûyî çêbûye. Lim helbet ew zehmetî wê hebû û gelekî jî heye. Bes wek bê me ev zehmetiya ha bi rastî me yanî min karîbû heta astekî gelekî baş min zora vê zehmetî yanî min derbas kir. Min derbas kir bes gelek gelek ez westiyam. Gelek bi rastî. Yanî ji bilî ino dê bûm min sê zarokê biçûk bû û mesele jî ne bes heta ziman yanî tu tiştekî wek tu bêjî tu nizanî ser vî welatî yanî ne ew kelçûra vî welatî jiyana vî welatî çawa derbas dibi çiloyî çawa ye ev tişt me fêr nebû me nizanîbû yanî heta bawer bik gava ku ez gihiştim li vê derê li Brîtanya ez şev giyam Heathrow teqrîben du roj me xistin wek tu bêje Ne hepse em dibêjin wek dibêjin wek me heciz kirin deverekî. Şev me birin bajarê Wales. Ez sibehê ez rabûm bawer bik ê min got belkî ez li Efrîqya min. Bi rastî jî ez ez min got of weliş min gotin Heathrow ev ev ku de ye. Çima ji ber ku yanî ew wek tu bêje stereotypek yanî cem me hebû ew fikrek hebû ino Brîtanya ew bajarê giş hemû xweş in, bînayê bilind in, şarê paqijî xweş e. Yanî wek tu bêje ke bajar yanî ev wek bê întîba wek em bêjin yanî ev ev sûreta te li ser destpêkê wilo ye. Ê me gava ez hatim min dîtin heme xanînin kevnên, hostêla me xistê dê gelekî bi rastî qirêj bû. Yanî wek tu bêjî zehmetî gelek wek bê me derbas kir gelekî jî. Bes ew zehmetî ez karim ji ser bêjim bi eynî weqe jî quwet da me. Ew xwe quwet da min got ez rabim ser nigê xwe bisekinim. Min li zarokê xwe min li wa dinerî min digot na ev bela zarokê min nekî mî tiştekî bin. Bela herin medresê herê qenc. Bela rok û roja nebê kêmî wek va zarokê din bin ya kesê din bin. Te fêm kir no xelas kesin em beyanînin. Tim wek tu bêjin nerînekî kêm li wa binere. Bi rastî ev tişta ha hiş got ez gelekî bi ser xwe ez kar bikim. Min dest bi her tiştî min dest bi ziman kir. Ji ber ku ziman mifta her welatî ku tu biçê ku tu fêm bike ji wî welatî berî her tiştî ziman e. Min dest bi ziman kir, min dest bi karê wek tu bêje volunteer kir yanî karê tewî. Ez gelek gelek yanî ew Munezematên wek dibêjî însanî hebûn, gelek ê mirovî yanî heta li Wales ji piçekî ji deve ji dûr bû jî yanî cana ez diçûm çend saeta bi rê de bes ji bo çi ez fêm bikim ev welat çawa ye, sîstemayê çilo ye, xelkê wê çawa difikirin, çawa mejiyê wa yanî min dixwest ez xwe şi wek dibêje yanî ew mesela bê integration yanî ew mesela îmac Te nas kir yanî min nedixwest ez wilo bihisim ino tiştik heye min dûrî ba dixe. Na. Min dixwest ez wa fêm bikim ew jî me fêm bike. Ma teqrîben çend salekî yanî ez dikarim ji te bêjim wextekî gelekî kin de gor zirûfê min û ew tiştê ku ez tê derbas bûm ez wek tu bêje fêrî ziman bûm. Yanî astekî ino karibim herim ser yanî ez herim zanguhê ez xwendina rojnamavî yanî bixwînim. Û wek tu bêjî mesele wilo derbas bû. Çima me ev xwendin? Ev jî bi rastî tiştekî gelekî gelekî balkêş e. Mesela me em Kurd tim wek tu bê Heta wek dibêje em dê û bav bûn, me zarokê xwe digot no textoriyê bixwîn hendesê herin bav firuî wilo. Te nas kir. Mixabin kesê ev got dihatin diaspora jî gelek Kurdê me. Bêtir terkîza we ser çi ye? Ser meselan polîtîks. Dirin van yanî ev wek dibêje îxtisasî wilo dixwînin. Rojnamevan cema Kurd yanî min nedîtin bi rastî wilo ê kesî wek dibêje Bi nav bûn, kar dikirin vê derê li Ewropa xasatan ku karibin wek dibêjê dengê qediya Kurdî bigihîn cîhanê yanî gelek gelek kêm bû. Em ê werin ser van pirsana lê em berî em berî pirsin pêşî ji te bikin û va pirsana helbet di rojeva me de ne em ê ji te bikin û ê tu bersivê me jî ser bidî. Em ê herin cem mîvanin xwe, bi rastî gelek mîvan silav li te kirin bavê Ranya êvar baş ji mîvana te tê me Şivan temaşevanê hêja Sabî mamosta bavê Ranya, şanogerê hêja bavê Zara jî jî ew jî me dişopîne niha helbestvana Kurd Şaha Peyvan. Rêz ji bo jî mamosta Êva Abdulmecîd Temir dibê êvar baş serkeftin be ji rojnamevana Kurd Ronahî Hesen pir girîng e nivîsandin û rojnamevanî bi zimanê îngilîzî û zimanên cîhanî yên sereke û gihandina doz û êşa gelê Kurd bo cîhanê helbet ev yeka misoger rast e. Mahîn Şêxî Şêxanî dibêje êvar baş serkeftin bo we serkeftin her wiha ji bo te jî mamosta. Nihat Temir serkeftin be spas bo te jî mamosta. Doktor Nuredîn Xoşnaw dibêje Ronahî Xan filma Karişa çand film kurd hene ev serkeftî be weka hevkar li Federasyona Filmkaranî Kurdistan we ez gelek xweş im ev ez xuya ye ev mamosta ji kurdê me yê Soran e. Spasiya te dikim mamosta tu bi xêr hatî û em kêfxweş in bi şopandina te û her wiha helbestvanê Kurd bêçar Kurd serkeftin bo serkeftin bo te jî temen dirêj bê mamosta. Bavê Mehmûd spas bo keda we spas bo hebûna te jî li vê derê. Hûşîn Misto êvar baş êvar baş bo te û û medyakar Raman Kinco jî her wiha me dişopîne silav û rêz ji te re mamosta. Û bi vî rengî em bi hêvî ne ev xeleka bi dilê we be û em pirs û têbîniyên we jî her wiha em pêşwaz dikin. Û li gel me bin heta dawiya vê bernameyê em ê helbet bi hevdû re em ê şadiyê û em bêjin sûdê pêk bînin. Mamosta em bêjin niha gelek belkî wê pirs bikin xelata Wêlz gelo çi ye? Yanî ev didin kesên hanî ku tiştekî karekî dikin berî zangoyê bi dawî bikin yan Te karekî cuda kir, pêdivî bû tu bêyî xelatkirin û xelata Wêlz hatibû dayîn ji bo karekî taybet te di warê rojnamevaniyê kiriye. Ji me re behsa wê wê demê bike, dema ku tu em bêjin te vê xelatê wergirt û hestê te yanî çi te hest kir di wê kêlîkê de dema Te wa xelata stand. Berî her tiştî ez gelek silav û rêz ji va kesê ku ana me şopîne, gelek silav û rêz ji we teva re bi rastî taybet jî kê Doktor Nûriddîn û hemû kesê ku wek bê gelek ji wan jî hevalê min ser Facebookê jî silav û rêz ji we teva re. Mesela xelata Wales Media Awards berî wê mamosta ew xelatekî din jî hebû bi rastî yanî wek jinekî Kurd ji Rojavayê Kurdistanê gava min xwendina rojnamevanî min xelas kir te di wek tu bêjî hefle texerruj heye. Li wê derê bi xwe jî xelata a ser zanguhê tevî a yekemîn dan min. Ew jî xelatekî gelekî yanî ne hindik e yanî ser mistewa tu wek tu bêje ser mistewa zanguhê ne tiştekî hindik e. Hingî xwe min nizanibû ez ê wê xelatê werbigirim bi rastî jî yanî gava çûm ser stage te dî her kes wê here ew kesê te dî profesyonal û çi kesê akademî û mudîrê ê Zanguhê hemil wê derin em dirin te dê em silav dikin. Dûr ji min got ku eno ev xelata a rojnamevaniyê dire ji ronahê Hesen re. Bi rastî kî ez yanî min girîk min wek bê hîstêrî min kir. Yanî tiştekî min bawer nedikir no yanî ez Ji ber ku zehmetî bi xwe gelekî hebû gava ez ketim vê zanguhê. Yanî çawa eno bi rastî ser tiştê şehadê xwe û ew wek bê hemû min te'dîl kirin wan û min gelek kurs jî min çêkirin berî wê û yanî min wek dibê min xweşik min xwe me ew wek bê min xwe hazir kiribû di vê mejalê de heta ez herim zanguhê û ji bilî wê jî te dî mesela ziman jî ev xwe jî wek bê tespîtek wê jî heye. Yani ev tişt min hemî min derbas kirin. Bes mesela ku tu her tişt bachelor tu bixwîne yani lisans ew wan dî ku gelekî zehmet e. Yani mamosteyê min wan digo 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 mustehîl dikare ji te re zehmet e. Ji ber ku yek jê kesê ku tên master adeten yani ji 20 sal yani kesê ciwan in yani yek jê ferqa emr bi xwe wek tu bêje gap year yani ev tenê problem bi wê ji te re. Yani min ne bawer bi tê karibe û ti tê wek bê mesela ev mesela belkî ji te wê zehmet be yani xasa kesekî hîn ji wek bê ez beyanî bûm yani ez kesekî hêj ez penaber bûm te nas kir wan digono yani û mesela ti integrate bibe wek têkev di wê sîstema ha de wê tiştekî zehmet be min got na bes wê mecalê bidin me û ez ê ji wir yani Isbat bikim no ez ê wek bê heqî vê wek bê ew baweriya ku hûn bidin min ez ê wek wê derkevim. Û bi rastî jî wilo bû yanî ew şehad yanî ew xelata ku dan min tiştekî gelekî mezin bû cem me û ew ew xelat ez bêjim te post kirî ser Facebookê. Belê. Piştî wê û hêj wextê bi rastî jî hêj ez yanî min dixwend Tiştê li Sûrî çêbû, ev şerê li Sûrî û şerê tedî DAIŞ'ê wan û dihatin aliyê tedî Kurdan. Yanî li vê de ji te bêjim mîdya Brîtanî gelekî ew tişt wek tu bêje yanî focus nedikirin ser. Belê. Ji ber çi? Ji ber çi wisa rehnî nedane ser? Ew rehnî çima nedan? Ji ber ku Ew nikarin yanî têkilî bêtir bidin ser kesê rojnamevan li hundir. Ji ber ku ana meselen. Ji ber ku ê min ji 2013 min dest yanî wek bê karê ê ser tu çilo tu wek tu bêje praktîk yanî tu karê rojnamaneviyê bike min dest pê kir BBC a beşê Îngilîzî. Taban yanî di wek bê îşê min giş bi rastî heme BBC a beşê Îngilîzî bû. Belê. Ew wek dibêje yanî çenalekî wek BBC ew zû zû ew bawerî ew sîqet nadin. Te nas kir. Yanî ev yek jê bû û a di dua ji bo ku ew bi xwe jî wan nikarîbû ê xwe jî bişîn hundir. Ji bo ku mesaleyê te dî emnî wan tiştê wilo cem wan gelekî wek bê ev tiştin balkêş in cem wan yanî ev meayirê wilo safetyê gelekî tiştin ne hindik in. Fe kî hebû? Wek tu bêjî bibe wek em bêjin pirik, pir neqeba tiştê ku li Sûriyeyê dibû û bi taybetî bi aliyê menatiqê yanî cihê me Kurdan wan û mîdya vê de ez bûm. Yanî ez ji karim ji te re bêjim wek yekemîn jin meselen ketî vê qismê Current Affairs jî ne tiştekî hindik bû. Min dest pê kir buare. Wek tu bêje nû xelas wek bêm ez bûm awa yanî ez hê ji 2013 jî ez taban di neqabê de mûm ew û wek bê mê têkilî min bi ê hundir dikir min çîrok wan min ji war tanî ji BBC re Channel 4 yanî Ev tişta ha wek tu bêje û dîtin yanî wek mesela xelat min girt berî wê nivîsandinê min tiştê min dîtin yanî wek zanî ino ev kesekî profesyonal e yanî îhtîmal wek bê biser yanî gotinê wê û tiştê wê. Û û bi rastî jî ev tişt wilo çêbû yanî. Ji destpêkê yanî heta tê bîra min ez hêj sala di dua bûm li zangohê min dixwend. Ez dibêjim 2014 yanî gava hingî Kobanî dikarîbû tu bêjî berî gotê keve teqrîben belkî 80% bin destê DAIŞ bû. Min yekemîn ev mesela wek tu bêjî ew hîsara ku çêbû ser ew Kurdê ku man li hundir û hinek ji derve ser tedî Ser sînorê Sûrî Tirkî û Tirkî jî hingî ew mecal nedan wan ku derbas bibe. Yekemîn me kontaktî Channel 4 kir min got vayî tiştekî wilo dibe. Yanî ev ê meczerak wê çêbibe. Hûn divê tiştekî bikin, divê hûn hûn ev tişt wek dibêje rehnî bikin û bela millet û siyasiyê van de re zanibin çê dibe hundir. Welew li siyasî her çî zan teban bes dibêje wekê wê re'yil am bela zanibin. Û bilfiil min têkilî rojnamevanek li hundir ez gelek spasiya wî dikim. Navê wî navê wî çi ye? Baran Misko. Min bawer e bibe ew jî niha li Almanyayê rûniştiye. Yekser min hem min terciman jî wek dibêje exbarê saet heftê êvarî neqeba wî û ê ê gotedî nişra exbara ê muzî yanî ew presenter. Belê. Jê û pê de me dest wek bê mesela ino ev tiştê ku çê dibe. Yani me çîrok me ser baran me çêkir. Ino çawa baran niha ew tena xwe mayî li wê derê û yani heta wek bê ew muqabila û interview min pêr kir jî ser Facebookê. Yani tiştekî gelekî wek bê ne hindik e. Yani gava tu zanibe hewldora te heme ev kesê irhabîn in, terorîst e û ev rojnamevan çilo xwe hiştî li wê derê bes ji bo heqîqetê û tişt dokument bike. Bes ka kî ev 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 heqîqet û ev tişt deng ev wek bê derxîne, dengê wî bigînî cîhanê. Ji ber vê yekê me çîrok min ser ev tiştê ku çêbû me nivîsand. Ew çîroka me hingî çû ev her sal wek tu bêje li Wales cem e ew wek em bêjin ji bo musabeqeyê yan çi jê re dibêjin her sal ew ji bo heme beşê îlamê heger wek tu bêje ê Televîzyon be, radyo be, yanî nivîsandin be, çi be, her kes yanî tên û karê xwe yê herî baş. Yanî dide vê musabeqê û bi sedan tên yanî ne yek û du sê yanî bi sedan in. Ew ji va seda ji her beşekî mesela em bêjin di warê mesela em bêjin BBC ê digital ka ê herî wek bê projektekî gelekî ê yekemîn çêkiriye wê ev xelat wê herî jêr e. Fe ê me ev xelat hat ji min re ji bo wek bê feature story. Ev xelat me girt bi rastî hinek din jî hebûn ew jî tiştê wa jî gelekî yanî qewîn bûn û ew bû. Gava a me te dî wek min got yanî kesê êl ser jî ev ê penal ê got te dî ev yanî cej dikin û hikmê xwe didin kesin gelek wek tu bêje îlamê wek bê ê herî qewînî dinyayê dî yanî te nas kir. Belê. Yanî wan wextê xwend bi rastî gotinên gelekî xweş got. Got û ev çîroka ha ev bi slûbekî mero zane bi însanekî profesyonal e û fi'len yanî wek tu bêje hisin û ew tiştin di me de yanî gelek wek bê sûretekî xweşik wilo Dizanî mamosta Ronahî min wê vîdeoyê şopand vîdeoyê ku axivîn berî ku xelatê bidine te lê min xweziyek kir min got xwestiya ku bata wergirandin yanî wek em bêjin wek montwerê montajkirin va vîdeoya binê wê ya nivîsên kurdî hebe an bê vîdeoyeke tî de nivîsê erebî hebe ji bo her kes tê bigihe axaftinê wî kesî. Cem me pirsgirêkek heye ragihandina me ye xwe bi taybet ekranên em bêjin ser ve partiyan hinekî qîmetê ya nadine me warê wergerandinê. Yanî em bêjin berpirsekî ji derva tê pir caran tu em bêjin tu wergêr nabînî. Ji bilî em bêjin ekranên nûçegîhanî wek Rûdawê, Kurdistan 24 helbet wan kesan peyda dibin kesên ku gotinên berpirsan yan gotinên kesên biyan ji bilî zimanê kurdî diaxivin wan em bêjin tê bigihin wergerek hebe zindî wergerê. Lê em bêjin hin ekranên din jî jî hene Piranî ekranên me yê em bêjin serva partiyan ez bêjî pir qîmetê ya meraqê nadine warê wergirandinê. Em jî vê hêviyê dikin bi taybet ji kesên mîna we yên yên li derva dixebitin yên ew bi xwe mîna mîna sefîr in mîna şand in ji welat ji aliyên welatên xwe ve ku gelekî baş agahdar bin ji ji di warê ragihand wergirandinê wergirandin tiştekî gelekî giring e taybet hûn wek rojnamevan divê hûn yanî vî pirî qayim bikin di navbera me û kesên derva yanî ev yeka gelekî giring e. Em ê niha herne pirseke din mamosta. Tu hatî hilbijardin wek şandeke ji Desteya Netewên Yekbûyî ji bo Jinê di li Brîtanya. Di em bêjin di bergera 68an ji komîteyê li em bêjin di dema em bêjin piştî çileyê 2024 ango sibatê ez bawer im dihatî wek wek şandekî tu hatibûyî hilbijartin. Armanc ji vê yekê çi bû gelo? Çi ew girîngtirîn kêşeyên ku li ser wê sekînin di wê demê? Xwezî ku tu ji temaşevanan re behsa vê serboriyê bikî di vê di wî warî de. Fermo. Saet xweş mamoste. Evaya bi rastî ev jî karekî wek tu bêje volunteer bû yanî. Belê. Min dî carekê eno dibê kesê ku bên teqdîm bikin, teban ew ji wek dibêje prînsîplên wa hene heger ne her kesî jî qebûl nakin. Wê vegerin ser CVyê te ka te çi kiriye. Wan piştî dît wan te dî ew muwafeqe dan û wek dibêje Erê kirin ser. Yek ji yanî beşekim wek dibêje ji vê jê bijin UN Women UK Delegate. Belê. Bi xwe ne zû de ez jî bûbûm wek dibêje yanî min berek ji wan ev teqrîba ji te bêjim ev çend mehek çêbûye. Belê. Bi xwe armanca wê bêtir dest pê dikin ino heqê jinê mafê jinê UK li vê der li Brîtanya. Belê. Ji ber ku rast e bajarekî em dibêjin yanî wek dibêje ê herî demokrat li dinyayê. Brîtanyayê jî yek ji wan. Bi rastî hêj yanî mafên jinê wek tu bêjî gelek jê jî nehatiye wek em bêjin wek jin dixwest yanî û dixwaze. Yanî heta niha jî em bêjin ser mesela ratib, pere ê ku mesela kar digire heta niha jî gelek ferq heye. Yanî neqeba perê ku zilam digire çiqas heye yan ê pîrekê çiqas heye. Yanî ev teşrîkê yanî muşkile ye. Gelek jê çawa dixwazin ino ji vê de dest pê bikin. Çi kêmasî ku hebin di aliyê mafê pîrekê de ew dixwazin çareser bikin, ew dixwazin wek tu bêje bigên derecakê ji cender yanî wek tu bêjin ew ew misawat new'an ma hebe yanî. Wek jin dewmen a herî wek bê tedayî lê tê hekel mecalê kar de bi perê ku digire ferq heye. Yani neqeba 36 sedî ferq neqeba wê û ê zilama mal ilm wê her du nefsa ew kar dikin. Ji warê meselan fiqirtiyê fiqirtiyê de çi Yani tu wê ferqê tu wê cudabûnê di welatên Rojava de jî dibînî, li Ewropa jî dibînî. Aha helbet helbet tiştekî perfect tune yani heta Ewropa yani bawer bik heta me ev jî min bîst yani ez min bawer nekir ino feqirtî li vê derê li Ewropa 3 milyon zarok di feqirtiyê de ne yani bawer bik yani dewletek wek Brîtanya 3 milyon ne hijmarekî hindik e. Hinekan behs dikin ku dibêjin bê bêtirî belengaz yê xizan kal û pîr in, kal û pîrê wan in. Tevî ku em bêjin em bêjin sîstema tenduristiyê li Ewropa heye, lê dibêje ew sîstema tenduristî bi rengekî bê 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 cudabûn li ser kal û pîreka pîran nameyzîne. Yanî hin hene dewlemend in yan karekî mûçeyê wan bilindtir e ji yên din. Yanî bêtir qîmetê wan heye ji kesên xizan yên karê wan dilnizm ye yan nake astekî ku sîstema tenduristî yan rejîma tenduristî lê lê xerc bike. Ev yeka jî heye. Me vê yekê jî li vir lê meyze kir. Rast e û li vir jî yanî ev tişt herî nego no tinenin wek bes mesela eno yanî ji wek bê nisbî yanî ji deverekê heta hem herin ji deverekê belê tiştekî rêjeyî ye nisbî ye belê. Nisbî ye û mesela jî ji bilî wê jî yanî heta Brîtanya wek dibêje meselê tenduristî û yanî ew arîkariyê ku dewlet jî didin ev jî cudahî heye. Mesela em dibêjin England cudahî ji Wales ji Scotland, ji North Ireland yanî ew jî cudahîk heye. Bes bi taybet em bênin ser mesela jinê yanî heta li vê de jî nisba gelek mezin jî henin jin wek bê zulm û tedaya ji yanî ji aliyê zilam jî gelek yanî ew rojana bekî hewadis henin Jin lêxistin digê de gelek yanî tehdayek dibê domestîk yanî heye di aliyê jinê de. Û ji xeyrî wê jî yanî ew wek bê çîrok hebû berî teqrîben em bêpar bû. Mesela wek tu bêjî security jî ev jî kêm e ji aliyê ana mesela gelek cara deverin jê Keç be jin be mesela tena xwe got her jî xeterî ye yanî deverên jê jî niha bi rastî dewlet dixwaze ser va tişta gelekî bisekine. Helbet ev mijar mamosta gelekî dirêj e. Em niha bêtir Yanî yanî evaya wek bê yanî me wek bê min armanca min ji vê ino çima ez ketime vê yanî munezemakî duwelî wek vê armanc ew bû ino wek jinekî kurd roj û roja Ez bibim wek pirek neqeba vê derê û Rojavayê Kurdistanê ya Başûr bi ya li ku derê bi. Ez karibim arîkarî bidim jina Kurd. Ez karibim dengê jina Kurd çê tiştê ku pê ew pê pêwîst e jî ez bînim, ez derxînim, ez bigihînim çi kesê li vê de karibin heger ti arîkarî tiştên karibe bide wan. Belê. Mamosta tu hatî hilbijartin wek berpirsekê ji navenda medyakariya derbideriya Kurdî an em bêtir peyvên latînî bikar tînin, bêjin diaspora Kurdî. Ez bi xwe wateya wê gor nasîna min derbideriya Kurdî li Londonê. Ji me re behsa rola xwe di Konfederasyona Rewanda Kurdî bike. Tu çi dixwazî armanc bikî di nav vê xebatê de yan di çarçoveya vê navendê de? Ev mesela û bêcana tişt heme bi hev girêdayê. Yani gava min dest bi ava wek tu bêjî a UN Women UK min kir. Berî çend mehekê bi rastî wan têkilî pê min kirin û ez gelek spasiya wa û dikim ser vê ew baweriya ku bi rastî dan me. Got em dixwazin tu bibe berpirsyara a mîdya vê derê Londonê a Kurdê ê diaspora. Bi rastî ev wek bê şerefekî mezin e ji min re. Yani ev jî hişt wek dibêje ez ji dev karê xwe yî din piçekî ê tewî bikim ez niha ber vê bêterkîz bêtir ser va bikim. Ji ber ji min re bi rastî gelekî giring e ez kar wek dibêje însan mero dest bi mala xwe bike, mala xwe yî kurdî ewil bike. Helbet. Bes car dî tiştekî gelekî xweş e gava ew wek dibêje ew connection ew elaqat hebe munazzamatin yani duwelî be elaq yani bi rastî wek me elaqatin gelekî min xweş li vê derê çêkir. Çi Bi nerîna te girîngiya girîngiya hebûna rewanda kurdî li li derbederiyê yan li li Ewropayê ji çi ji çi girîngiya xwe werdigire? Ji Zêdebûn û pirbûna hejmarê Kurdan li Ewropayê bi taybet dema dawî piştî 2011 û ev şerê navxweyî li Sûriyê û deverên din hatî pêkanîn. Ji wê ji wê zêdebûnê girîngiya rewanda Kurdî yanî tê standin. Ne bi hejmarê bi qasî wek tu bêje em jê bêjin quality, new'î. Belê. Ev kesê ku hatin li vê de çi didin ji va welatê ku ew gihîştnê dê? Belê. Çi kar, çi aktîvî, çi çalakiyê wa henin? Heta çi astê ew meselê integration wan komîneta kurdî jî bû yek wek em bêjin mesela wek ana li vê derê li cem el Brîtanya a hindî yekemîn pakistanî cem me henin hindî welatê din bi rastî cîkî xwe qewîn Brîtanya çêkirin. Yanî tu here heta kesê tu ji polîtîks heke siyasî bi heger çi yanî beşê ê herî dolemend û wek tu bê qewîn li vê derê dewletê wek tu bêje rihê xwe lê çêkirin. Eynî em em jî wilo gerek em Kurd me hêvî ji vê konfederasyonê Em lobîkî xwe li vê derê çêbikin. Belê. Û em bi hacet in. Em bi hacet in bi rastî jî. Yanî em welatekî gelek jêhatiyê me henin. Ji bo çi em ê kêmî va kesê din bin? Ji bo çi? Yanî em jî gerek em xwe bigihînin, xwe bigihînin kesê ê wek dibêje policy maker, kesê ê go ê berpirsyar ê yekemîn li va welata. Bela em xwe bigihîn wan. Mixabin heta gelekî jî ne ne zû de em bêjin. Em wek dibêje Qels in di vî warî de. Kurd gelekî qels in. Rastî jî yanî heta carê wextê meselen min kar dikir BBC war jî min car cara wilo ev ev hisir cem me hebû min digo li vê dekê Kurd hene rojnamevan. Min dixwest bes hema çavê xwe ez bigerim hinekî. Ma mamosta em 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 wek Kurd jî jî em wek Kurd jî Belkî qismê erebî di wad henin, deverên din henin te nas kir. Em pir gazin da dikin lê em kêm kêm projeyan, alternatîvan, çarenûsan datînin. Bi nerîna te ji bo va qelsbûna kêm bibe, sivik bibe yan ji holê tam rabe mirov çi divê çi bike, çi karî bike, bi çi rengî, bi çi alavî tev bigere? Yekemîn gerek çi kesê ku hatiye heger Brîtanya be ya çi bajarê li Ewropa be li Amerîka be li ku derê be gerek wek dibêje ew dîwar hilîne neqeba xwe. û ew miletê wî bajarî. Yani gerek ew integrationekî çê bike. Heta yani ji me bê gerek em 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 xwenêzî bikin çalakî bi bi çiha wî bi. Cemê xwendin yekemîn mesela ziman xwendin bi rastî jî xwendin û ziman te digihîne gelek gelek asteyên bilind. Ev ev tişt gelekî gelekî giring e. Gerek em ser bisekinin. Mesela mesela wek vê çalakiyên din henin. Çalakiyên sivîl henin, çalakiyên polîtîks henin. Kurd gerek xwe têxin nav va jî. Yani hat ana ji te bêjim ser çend wek tu bêje ez ez ew dikim. Heger çalakiyên sivîl ez dikim, ez ana gelek nêzîk siyasî wê hebe, gelek tiştin henin yani. Me ew plan daniye. Yani ez dibînim gerek çi deverê em Kurd wek bê cîkî me lê hebe. Mamosta pirsek heye nivîskar Abdulbaqî Huseynî ji te dipirse dibê ezmûna Ronahî Hesen di wayê rojnamevaniyê de di çi cureyê de ye? Yani tu tu di çi warî di rojnamegeriyê de bêhtir çalak î? Ez dikarim ji te re bêjim ji heme aliya. Yani mesela nivîsandin ji ber ku xwendina moxtê bi rastî zangeha University of South Wales gelekî jêhatî di mejalê ê wek bê herî yek yani ê qewîn li vê derê li Brîtanya. Te fêrî her tiştî dikin. Heger mecalê nivîsandinê be, heger mecalê em bêjin wek tu bêjê digital be, Nas kir. Radio be ev tiştana heme wek bê te fêr dike bes dimînî ser yekî jî çiqas ti karibe tê xwe bêtir jêhatî bike di wê yekê de. Yani niha ez nabînim mesela ji min re ez bêm heme tişt heme wek bê beş wek bê parçê ê yani cor yani rojnamevanî min kiriye. Podcast min kiriye, nivîsandin wek bê korav ne em ji bêjin articles. Belê. A me ew heye di warê radyo de min kar kir, warê televîzyonê de me ew kir min kar kir. Yani ez ez bêjim ez nabêjim meselan ê me deverek tenê ino ev ciyê min na. Yani heta wek tu bêje Hiş ku xaseten mesela a dijital televîzyon wa yanî ez gelek kêfa min ji filma re hat. Filmê dokumenterî û min dest pê kir. Yanî bi rastî yekemîn film min çêkir bes mixabin yanî min heta min hingî ez li BBCya a Londonê min kar dikir. Ji min re got jî ku filmê de gelek gelek xweş e. Pişt wê min bawer dikirin wê bibin. Bes nebirin. Mixabin ji ber çi? Hingî filmê min jî ser mesela yani çîroka wê gelekî eynî wek em karin bêjin çîroka Niha em ê em ê em ê em teqrîben gihan babetekê em ê ser biaxivin. Ez dixwazim ez dixwazim wek em bêjin wek dibêjin hêdî hêdî wek wek bi rengekî zincîrkirî pirs dû pirs di warê projeya belgefîlman ez ji te pirs kim. Pêşî min xwest ji te pirs kim ji ber ku niha em bêjin me têra xwe behsa wayê rojnamegeriyê kir. Niha em ê werine babetê raberiyeke te yê balkêş heye, mewhûbake te yê balkêş heye di warê derxistina yan derhêneriya belgefîlman. Armanca te ji vî karî çi ye mamosta? Armanca min min got mamosta kêfa min xwe dît ino bêtir rast e di nivîsandinê û yanî wek bê heta min xelata yekemîn jî min bir di Wêlzê ser ew feature story ew nivîsandin bes nizanim min dî bêtir ê me kêfa min ji filmê re bû. Yani ez hêj sala yekê bûm jî ew filmekî Brîtanî hebû. Belê. Min xwe giyand wan. Min hêj min xwe şik jî bê yani ew ew dikare bêje ew 4 sal belkî 4 sal 5 sal tiştekî wilo çêbû li Brîtanya. Yani zehmet e 4 5 sala tu fêrî her tiştî bibi ji warê ino meselen çi herî kesê wek em bêjin celebrity yani ê mumesilînê wa ê herî bi nav û deng muselselê wa tiştê wa yani gelek tiştin henin tu nikar wextekî wilo tu fêrî her tiştî bibi. Belê. Min dîn û filmekî heye û çê dike, min wek bê karek tiştekî volunteer min kir, min got ez ê bêm ez ê teswîr bikim û ez wek bê ew interview va kesar çê bikim. Belê. Yanî bawer bik derket ew kes wek tu bêje a herî rola wê di film de a yekemîn bû. Ew ew mumesilaha Emily dûr piçî wilo ew sercik min çêkir Min dî ino ev muselselek cem li vê derê heye ew sîriseke Brîtanî jê bêjin Casualty. Casualty yanî marûf li vê derê Casualty. Derketin ew rolek wê muhim di wê muselselê de hebû. Yanî ji hingî min dest pê kir wek dibêje siyam kêfa min ji vê yekê re tê. Yanî ana berî niha wextê min qala film kir ew filmê xwe yekemîn hêj ez zanguhê bûm. Gava min pêş BBC kir ew ew film mixabin me bê ew şans ew fursa nehat ku ew film derkeve. Yanî bawer be piştî wê piştî çend salekê eynî qisat li cem we ez bêjim li Elmanya çêbû ew keçê di keçê ê mejalê sîbahetê de. Melevaniyê de belê. A Ew film ser Netflix Swimmers. Yani eynî ê min ji çîroka me ev 2014 bawer bike. 2014 li ku de û ew film bekî nizanim 2019 20 heke derket bi nizanim. Berê em hinek hene lê berî wê jî min xwest ez ji te bipirsim tu li navenda revendê de tu dinivîsînî yanî tu tu carne tu çi girîngiyê didî ji bo çi tu dinivîsînî di di navenda an di malpera revendê de û her wiha girîngiya dirêjkirina piran di navbera Kurd û Ewropiyan de di derê ku deverê ku Kurd lê pêdivî an girîngiya hebûna têkiliyê an peywendiyê di navbera Kurd û Ewropiyan de. Vê yekê girîngiya wê çi da dibînî? Girîngiya wê yanî ino rola min wê çi bi tê digo ew girîngî ez karibim. Yan em bêjin girîngiya wê bi giştî ji ber tu çima dibînî girîng e ku em û Ewropiyan herdim têkil têkiliyê bikin. Yanî em bêjin Ewropî her wiha mereqdar in ku gilî û gazind û kêşeyê me bibihîsin. Yan Ewropî em ne tenê wek Kurd di nav wan de ne, gelek netew di nav wan de hene. Yanî îro di hizre û hişmendiya mirovê Ewropî ev yeka heye ku têkiliya xwe ji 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 dervayê xwe bike. Yanî em bêjin niha em rast Di rojeva ku hatibû danîn ser maseyê behsa entegrasyon dike yan têkelbûn bi kurdî. Lê bi xwe pir caran yanî di di hundirê wan de yan di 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 em bêjin nehestbûnê wan de laşûrê wan de dixwazin çi kesê hanî bi taybet kesên hanî em bêjin netewperest yanî qewmecî ê yemînî Di hundirê wan de dixwazin her miletekî ne ne elman an ne îngilîzî dixwazin bikin îngilîzî yanî dibêjin em têkelbûnê re ne lê bi xwe pişaftinê dikin yanî asîmîlasyon dikin. Asîmîlasyon bi bi elmanî ye cem em bêjin bi sihr dixwazin xelkê ha xelkê ne ewropî bikin ewropî bi kêmanî Bi taybet nifşê nû dixwazin zimanê xwe yê dayikî ji bîr bikin, ji bo metirsiyê kesên vayê yê dibêjin Ewropa winda dibe bi wê têkelbûnê yan em bêjin nimûne ew kesên hanê yemînî an qewmî netewperestî derdikevin ser ragihandinê dibêjin ev têkelbûna metirsiyeke bi veyeke li ser me û ser pêşeroja me û ser Hebûna me wek Ewropî, yanî tu vê yekê çawa dibînî? Ew rast ji dil in, ji wek em bên siyaseta an polîtîka Ewropî bi giştî. Ji dil e di derbarê pêkanîna têkelbûnê. Yan dibêjin em têkelbûnê re ne lê bi xwe asîmîlasyonê dirust dikin. Yanî zemînekê ji bo windakirin û helandinê ew netewana di. Di çarçoveya Ewropî de dirust dikin. Yanî yani em bêjin kurtasbûna pirsa min ew bi xwe têkelbûna yan pişaftin e yanî întegrasyona yan asîmle asîmlekirin e. Belê. Te bi xwe li wê de te du pirs kir mamosta. Ser mesela destpêkê nivîsandina Konfederasyona Diaspora Kurdistanî. Çima ew min tiştê dinivîsandî heta niha bi rastî nû min dest pê kiriye. Yani ev hey kar be ji mehek dime. Min yek niha var min nivîsandiye ew meqalekî min nivîsandiye wê ez dibêjim belkî meha bê ya a din wê nû derkeve ji ber ku wek bê magazîn e her Min bawer e her yanî çend mehekî derdikeve ew magazîn nû a xwe yî a beşê îngilîzî nû tomar kir ez dibêjim vê mehê meha neh bû a beşê îngilîzî a yekemîn bû. Tedî ji ber ku nû vê talî yani vê berî çend heftîkê ji min ew tedî xwestin min nivîsand min ji wan rê kir. Yek jê wek tu bêje ew çîrokekî ser jinekî ji Rojavayê Kurdistanê niha bi rastî bûye youtuberek wek tu bêje yanî nav û deng li wê derê û kesên gelek beyanî jî li wê temaşe dikin. Min dixwest wek bê çîroka wê ez wilo wek bêz rihnê bavê min ser û ser mesela kesê penaberê me bi taybet yanî Kurd û Sûrî bijî yanî wek bê bi temamî ser meselê îqame çilo zehmetê dikişîne. Yanî min dixwest wek bê ez vê wek yekê ez derxînim û zelal bikim te nas kir. Ew ev niha tu bersivê pirseke min î ku kê bê dikî. Ez ev Ez dixwazim pirsê ku min ji te kirî niha em bên gurzek pirs bûn bi hev girêdayî bûn em dixwest tu bersivê wana bidî bi kurtasî. Temam ez ê Ev yek jê ser bersifa ew pirsa te yê ewil. Pirsa di dua mesela întegrasyonê û heger wek a yanî îndîmac ew însîhar wek em dibêjin. Ew nivîskarek hebû sala 1980 tiştekî wilo navê wî Kodzî Kodzî. Ew ji South Africa. Hingî kitêbekî çêkir, navê kitêba wî Waiting for the Barbarians. Yanî em bendî kesê ê berber in. Wê ew novela xwe de a ku ew kitêba xwe a ku çêkir. Piştî wê sala 2003 jî ew Nobel Prize jî kê xelata Nobel ew wî jî girt. Yanî ew ew dide wek qisa ser çawa yekî çawa hakimik hebû, hakimê gundekî. Ew hakim gelekî qenc bû. Aliyê din ji gundê wî kesin hebûn wek dibêjin berber bûn yanî wek wî mutewehiş bûn em dibêjin. Bes car cara dixwest wek bê eleqat wek bê balansik hebî yanî neqeba gundê wî û wa kesa. Kesê ku ji Berber meselen heger dihatin çi ji wan lazim bûn xira tişt ji gund dibirin diçûn yani dixwest wek bê ew tewazinekî hebû. Ne kes wek bê tadel miletê ê ku li gundê wî jî bike û ne li va li va kesê din jî bike. Heta wextek zemanekî hat yekî eqîd em bêjin navî wî Col. Col hat got na ev kesê ku tên evana ev kes in mutewehiş in. Kesin ev tadê gundê me dike. Gerek em em va kesa bigirin. Wilo kir. Va kesa girt û xist zindana de. Pêr jî ev kesê qadî, evê hakim diçû dizî xwarin wan didan va kesê evê zindana de. Giya wextekî hingî ev tişt zêde bû, zêde bû, zêde bû Ew gund bi xwe ji hev diket. Gund bi xwe ji hev diket. Ev eqîd, ev ê em bêjin ev ê dabit bê çi col, wî qadî bi xwe jî xist zindanê de. Belê. A wextê ku îja wek tu bêjî ku gund jî ji hev diket, şer lê çêbû, gund heme xerab bû. Qadî jî feqîro derket ji zindanê wê here ku de wek însanekî hundayî. Mesele çi? Mesele eynî anha wek ev em wed'ên hana tiştê ku li Ewropa çêdibin. Belê. Yanî ewî hingî ew nerînekî danîbû ino çi kesê meselen yanî eynî yanî dikar tu bêjî tebiqi ser vî wed'ê niha. Ino ev kesê ê penaber gava hatin vê derê temam. Belê. Ev dewletên bi rastî gelek mecal û gelek defret dan va penabera. Gelekî heqîqeten. Belê. Pirsiya me ew ka me em wek tu bêje em wê asta ku wan tiştê ku da me em wilo me wilo li wan ve jî vegerand te nas kir. Belê. Kêmasî gelek hebû. Gelek jî yanî heta ana li van dera jî em bibînin meselen cem li Brîtanya tu di ri deverna jê tu dibêjî qey meselen bajarek li tena xwe yê ev. Belê. Nizanim mesela yanî em bêjin îndîmac ew ne tiştekî ew tiştê gulo yanî zehmet û sihalî jî bi rastî ji te dibêjim. Yanî ev mesela ha wek tu bêje gava ev şaşîtî dikevit vê yekê de mesela îndîmaj de çilo gelek ji wa fêm dikim û na mansîhar dikin û ew kesin henin yemîn wek tu bêjin ew va tişta ser va tişta dilîzin û wek tu bêjin furseyê ji wa re ser vê yekê dilîzin îja meselê çawa dikin dara û derdixînin ino ev kesê hatinin beyan in, ev heme mucrim in, ev hatin welatê me xera bikin, hatin ew bikin, ew bikin, te nas kir. Yanî mebest pê ye ev çîroka berê niha min got eynî wilo ye. Ew carekê pirsik ji Hermann Göring ew muhendis li dewleta şurta Nazî ye di ehdê Adolf Hitler. Got çilo we hişt ev miletê Elman we teqebûl bikin hûn Nazî. Got zane tiştekî sehl e. Heke tu bixwazî got milet wek tu bêje serê xwe daxîne ji me re yanî em serokê wan gerek tim heta ji te bê tu wek tu bêje ew yanî ew exbar ew news tu bide ino wila Kva kesin henin wê hicûmî me bikin. Welatê me di xeterê de ye. Fegava tu bêjin û dewmen heh welatê me di xeterê de ye û lilesef yanî hûn ke milet hûn ew bê ew ew rihê ew hirsa wek bê weteniyetê cem we tune ye ev dihêlin kesê dijmin wek bê xwe me bibînin. Yanî bine çi ser heblekê dilîstin. Te nas kir. Fe mesele jî ev e, ev kesê ku hatin ê bê muteterifîn û ev kesê ji yemîn wan eynî ser ye vê yekê dilîzin. Hana ser vê yekê dilîzin. Yanî lilesef gelek wek tu bêje xelkê me ê ku hatin jî em ne ser Kurda tenê. Yanî ji miletê din jî ew bê ew îndîmaca rast bi kêr nanîn yanî bi rastî. Fe bû firsak ji va re jî ev jî evana îstiglal kir. Zaîdî çi? Zaîdî mîdya jî gelekî arîkarî jî kir. Ino wek mesela xasatan mesela sosyal medya û ser îlamin jî henin tedî wek dibêje bêtir pişta va kesê muteterif jî kê disekinin. Ino ev mesela derewa bela dikin. Fe millet gava bibîn bixwe bi a maa tu li xwe rast bira yanî cem me berî çend hefteyekê li vê derê ew sê keçik in ew yanî grûpek ji zaroka bû sisê ji wa zarok wa keçikan hatin kuştin xortek yanî xort jî ne mezin bû ciwan bû bi kêrê çû ev cerîma ha kir ev cerîma bi rastî yanî hişt ku gelekî wek tu bêje Mişkile û deng û muzahare û alem derketin şar'a û gelek tiştên texrîbî çêbûn. Yanî wan got çi yekser ev kesê muteterif ê yemîn got ev însanekî misilman e hatiye diriya gemiya de hatiye û ev cerîma xwe kiriye. Gava gelek ev wek dibêjin em rojnamevanê ev ê profesyonel çûn ew geriyan got na Ev kes ne penaber e, ev kes li vê derê çêbûye û ne kesekî heta misilman e. Bes gelek xelk bawer kirin. A di rojê çawa kirin gelek rabûn ji miletin ji miletê te dî Brîtanî wan çûn rabûn xwe hicûmî camiya kirin mehelê ê misilmanan şikenandin yanî bû wek dibêje xelas wek bê şerek neqeba herdu aliya. Yanî me jî gelek şepêlin rast yanî şepêlin netewperest li ser vê têlê dileyzin. Gelek. Dixwazin van bûyerana yan van tiştên ku diqewimin, tiştên takekesî bi kar bînin ji bo siyaseta xwe bi rê ve bibin, ji bo di hilbijartinê de bi ser kevin. Eynî, eynî, eynî wilo dikin. Yê mixabin ev e. Di sala 2023 de te çîrokeke yanî an filmeke Brîtanî derhêneriya wê kir. Ew film behsa malbatê dike û em bêjin dilovaniyê û behsa mêrxasiyê ji bo em bên bergiriyê ji bo malbatê û te behsa aloziya bihabûna jiyanê li Brîtanya kiribû. Tu karî ji me re bêtir zêdetir behsa hûrguliyên vê serpêhatiyê bikî? Ev film xwe bi rastî wek dibêje ez producer bûm yanî rolekî ne gelekî qewîn yani ne dikarin tu bêjî ne ew filmê min bûn yanî te nas kir yanî rolekî hindik me wek producer min tê de ew kir wek yanî producerekê ne ê yekemîn jî te nas kir. Ev çîrok çîrokekî kin e, filmek kin e ino ser ev bihabûna jiyanê li xasatan li vê derê Brîtanya wek her deverê dinyayê ev mesela şerê ku li Ukrayna û Rûsya mesela Covid ev tişt mesela wek bê climate change ev yani ev tişt heme wek bê sebeb bû ku ev tişt gelekî wek tu bêjî biha bibin û jiyan gelekî zehmet bibe. Yani film wek bê çîrokekî ser vê yekê ew diştexile. Bes min wek bê ew filmên mî din henin, di filmê min bi rastî. Filmekî jê min ew çêkir hên wextê korona de. Yani wek bê mesaj ji wê filmê gelekî qewîn bû. Ji ber ku di wî wextî de firse bû gelek ji wan jî ser mesela online yanî çawa ino diketin ev kesê wek bê bi eqlê zaroka ê ciwana kilo wek bê mejiyê wa dişiştin ji bo herin xwe yanî bikin va tenzîmatê ê îrhabî. Fe film ser ew munaseba 15 sal ser ew yanî tefcîratê ku li Londonê çêbû. Min film min çêkir ji qenala El An li Dubey. Piştî wê 2021 min bihîst no ev çîroka penaberê ê ku li Denîmark Sûrî no hikûmeta Denîmarkî wa vegerîn Denîmark. Wan bawer dikin no ana xelas Şam ti meşkile lê tune ye û jiyan lê dibe û gerek ev kesana vegerin welatê xwe. Bi rastî ez a yekemîn bûm ez çûm me ev filmê dokumenterî min çêkir. Min hingî yekser jî min têkilî bi BBC kir, min têkilî bi Channel 4 kir. Heta eynî nefsa vî filmî jî ez bûm wek producer ji bo Channel 4. Channel 4 teban ew jî qenatekî gelekî bi nav û deng li Brîtanya. Ev filmê xwe jî yanî min çêkir gelek ew penaber jî bi rastî fêde gelek ji vî filmî kirin. Bû wek dibêje isbat ji warê yani diçûn mehkemê ino vayê muqabele mer çêbûye va suretê me derketiye sibe em vegerin wê rejîma Be'es rejîma Sûrî wê me zindana bikin ya belkî me bikujin. Û kêfa min bi rastî jî gelekî hat ino piştî wê gelek ji wan jî wek dibêje mafê penaberiyê yanî standin û man ya wek dibêje ew heq îqame û tecdî jî cardî pêk anî. Ew tiştekî gelekî ev e ya yanî ne hindik bû bi rastî. Belê mamosta em niha vegerin hinek mîvanên me me çopînin nû ne. Mamosta Xalid Behlewî silav ji bo te mamosta. Her wiha nivîskarê Kurd Mehmûd Hesen Berazî xêr hatî. Mamosta niha te filmeke filmekî Kurd te dîsa berhem dabû. Di helkefta bîranîna teqînên ku li Londonê qewimîn sala 2007an de. Eynî ew ew film berî niha min behs kir mamosta. Aha, belê mamosta. Yani ev ev film bo te yanî tiştekî wekû em bêjin tu weke Kurdekî tu tu beşdarî vê filmê bû yan te vê filmê bi xwe berhem dabû yanî ji bo te giringiya vê mijarê bi xwe çi ye yanî? Giringiya wî ev e ino wek kesekî Kurd Kurd ê herî wekî yekemîn te'del wa hat ji munezemak terorîst wek DAIŞ xenas kir. Yanî helbest ew bû ku ino miletê vê de jî xaseten ciwanê wa bela şiyar bin. Bi taybet kesê ku dirin ser onlineê xenas kir. Belê. Yanî li wê dekê jî min nemûne min di nemûzic me anî. Yekî Brîtanî Îngilîz bû. Çawa teban di duê Îngilîz yek em bêjin Krîstiyan bû yekî Misilman bû. Çawa her du her du ji vê ev tefcîratê ku li Londonê çêbû yek jê nigê wî çû. Jina din a Misilman wek dibêje ew sax bû. Yanî her du sax derketin ji vê tefcîrê bes mixabin ê Krîstiyan ew nigê wî jê bû. Mebest ev e ino yanî îrhab wek tu bêje nizane yanî cudayî naxit nav heger tu misilman i, tu fille bi, tu irqê te çi bi ya dînê te çi bi, ola te çi bi. Belê te behsa Din jî jî li derbarê penaberên Sûrî li Danmarkê dijîn te kiribû. Te giringiyê dabû vê kêşeyê. Ji bo te çendîn ev yeka balkêş bû yan cuda bû? Ji ber ku tu behsa kêşeyekê li dervayê Brîtanya diqewimê li Denmark dikî yanî. Ji bo te vê serpêhatiyê çawa bû? Zehmetiyê xwe hebû yên hêsan bû tu zanyariyan hevdî ji bo tu behsa vê kêşeyê bikî yan rehnî bidî ser vê kêşeyê? Wek me anî ziman berî niha jî tedî min ser vê fîlm vî fîlmî sala 2021 ez bi xwe çûm hingî cebe jî bi zehmetî gelek hebû hingî ew wextî korona bû yanî sefer jî nedihiştin wek tu bêje xasatan li Brîtanya gelek dewlet sînorê xwe bê deriyê xwe girtibûn yanî nedixwastin bi taybet kes ji Brîtanya bên ji ber ku li cem e gelek gelek ew tedaya korona hebû bi rastî gelekî. Bes wek tu bêje cem e qanûn di li vê derê heger tu rojnamevan bi tiştekî emergency hebe yanî tiştekî wek bê acil be meselen te heq heye karibe bes divê tu ew dokumentê xwe tiştê xwe tu pêşwa bike. Me ew muwafeqe ji niqabê anî ji ber ku ez niqaba rojnamevanê Brîtanî min hîn ji sala 2013 de. Yani min xweş min nas dikin ew mektûbekî jî nivîsand ino rast e ev kes filan kes em nas dikin wê here ji ber vê projektê û bi rastî hingî ez çûm wek wek min got yanî ew zehmetiyayî hebe hingî yanî tirsa korona hebû bi rastî li her deverê yanî te nizanibû carna jî tê here me wek bê yanî ew meşakilên min jî wek bê tenduristî hebû bi rastî wilo jî bes ew wek bê wek însanekî rojnamevan ez hisiya min û na min armanca me ev e ez arîkarî bidim însana yanî ew cudahî min nexistê de yanî heta kesê ku têkilî min kir ewil ew kes jî ereb bûn yanî min li wan nenerî ino a ino ev ereb in û na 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 ebed ebed yanî yanî ez çûm wek vê prosesê min kir bi rihekî bi heme nezahet wek dibêje bi profesyonel û ez çûm û bi rastî jî min dît kesên kurd jî hebûn, ereb gelek hebûn û te'dayê wê gelek gelek diya we. Yanî li wê derê sibeha diçûn heta hinek ji wê de jî dirazan pişa ew parlemanê Denîmarkî bes dixwestin dengê xwe bigihînin û mixabin kesî guh nedan me. Yanî heta li wê derê jî ez heftîkê xweş ez li wê der mam. Rok û roja yanî me nima zanîbû ka çawa a wek dibêj wezîra wa bibînin. Yanî xwe ve şar. Carekê me wê dît em baz dam ez dû ketim êdî me kamêra me ew ser ew kir hingî ez neleheqîm heta kamêrê jî mobaylê resan me avê ser wecihê min pirs kir min got tu çima tu wilo dikî yanî gelek ji wan û bi rastî jî min dîtin yanî gelek Sûrî hatin û wek tu bêjî integrate bûn û xwandin û yanî tiştin baş jî kirin li wir business vekirin baş ji bo çi tê nehatê wa vegerîn tu zanî ku gelek ji wan jî vegere wê hunda bibin. Yani gelek ji jî mesela Kurdê me bûn. Kurdê me mesela Rojava, Kurdê me ya Efrînê yani em zanin Efrîn çi bi serê Efrîn hatiye. Yani ev tiştaha wek tu bêje ke însanekî bi xwe rok û roja penaber bû nêzîkî min bû ev çîrok. Te nas kir. Ji ber wilo ez hisiyam wek însanekî berê rok û roja ez penaber bûm. A yekemî wek însanekî sûrî bûm, însanekî kurd im. Ev wek tu bêje wacibê min ez herim vî tiştî bikim. Mamosta serpêhatiyek te heye di warê nivîsandinê de. Tu di kovara New Linesê Amerîkî dinivîsînî. Ez bawer im tu hîn dinivîsînî. Ev kovar ji me re behsa wê bike yanî serpêhatiya te çi mijarê tu bêtir behsê dikî, tu ser çi mijarê dinivîsînî tu ji wana re ji wana re rê dikî. Karê te di nav vê kovarê de çi bû? Wekû mirovekê normal tu dinivîsî û ji wana re nivîsê xwe dişînî yan karekî te yê rêveberî hebû di vê kovarê de? Ev kovara eva New Lines Magazine ev bêjim kesê ku karibe anha jî ew li ser Google bikin bi rastî yanî magazînekî profesyonal gelek ew kovarê wê jî ne bi uslûbekî wek bê sehanî yanî dikare binivîsîne. Ew prensîpên wê, meayîrên wê cuda hene yanî û zehmet e heta zimanê ku tu ew deyne gelekî dûdirêj e yanî adeten ne kêmî 2000, 2000 û ya digê 3000 gotin divê tu binivîsîne. Bi xwe ez min bi war kar kir. Wek rojnamevan war kar kir û firsak wek tu bêjî gelekî şeref bû ji min re bi rastî û xweş bû. Tîpin yanî tîmin gelekî profesyonel. Rok roja wextê te dî wek bê îctîma wek bê rûniştnameyê ser online Em rûniştî te dî êmêla me carna jê ez navê xwe yî ê got di wek tu bêjî IDya xwe de di hewya xwe de navê min Lonayê ye. Bes bi roja ez hatim vê derê me navê xwe yî Kurdî Ronahî min dixwest ez bi kar bînim. Mixabin ev jî mesela siyaseta Be'es bû hingî navê Kurdî te dî xwe re dikirin. Wan got ê bosê me got Lonayê ez carna jê ez bînim tu tu navê Lonayê çîne û carna Ronahê yanî ev çi meseleyî tu du navê te heye. Min got mixabin rast du navê min heye ez wek ez gelek kêfxweş bûm gava hûn Ronahî ba me bikin. Navê din Lonayê çima wextê te dî min teqdîm kir jî ewraqa de te dî divê ewraqê te wek bê ê nîzamê ê hikûmî bê yanî. A go çi yî çîroka wê? Min got çîroka wê ev e. Ji bo ku ez însanekî Kurd bûm gelek cema ev siyaset hebû siyaseta te'rîb û mixabin ez jî yek ji wan kesê wek bê ev siyaset serê me jî tebiq yanî. Got wellahî ew ê gelek ez ê kêfxwe bim bim got karibe tu meqalekî ser vê çîrokekê bibê ser deyn yanî. A yanî ji bilî karê got te dî min karê rojnamevanî min dikir te dî mesela ino proofreading, research min dikir, tiştên muqabelat hebûn. Ji bilî wê jî Niha wek tu bêje mê dî wek no firse ye ez karibim çîrokek û kêsa kurdî ez wek bê bêtir ez bigînim miletê xasatan ev kesê ku dixwînin kesên Emerîkî nin û ji Ewropa ji hewş hemî dinya yanî. Min hingî min ser navê xwe min dest pê kir. Min xwest ez ez wilo bi rengekî her mêdê bi rengekî çawa ji te re bêjim. Kesê ku bixwînî karibe wek bê îndîmac bibe, temas kir. Yani ne ino mesela wek bê îhsaî û bi uslûbekî ez herim wilo ziwa. Ev tişt wilo bû vê salê ew dibe ew hîzam el erebî hebû, te'rîb hebû nizanim çi. Ha. Ne min dixwest ez ez bi rengekî wek dibêjim çîrokekî însanî herimê de û û nav rê nav wê de û çîrokê de ez va tişta îca ez bînim. Nas Belê. kir. Te Ha, ew gotarek girîng nivîsandibû mamosta bi navê gotara te bi navê dubare meyzandina di li ser mijara jêbirina nasnameya Kurdî li Sûrî. Te çi xwastibû zelal bikî bi ya vê gotarê? Aha. Yani min dixwest ez zelal bikim ino çilo miletê Kurd li Sûriyê û pêrî pêrî jî yani gava bi rastî çi nivîsandinê min got ez datînim ji pêşî de ez ne ser bes Kurdistana Rojava ne ne ser bibore Rojavayê Kurdistanê tenê ez dixwazim wek bê rehnî bavêjim ser. Na. Belê. Ser her çar parçeyê Kurdistanê. Yani ez ê bînim ino ev tişt wilo bûye a ev hadis meselen hingî cem me ew sînor yani belkî ewil car hîn ti car ê min bi rastî ser min derbas nebûyî kesek mezin ser ew sînor ser xet û bin xet. Tu here magazînekî Emrîkî û kesê ê ku wek bê yani dixwînin û ew dikin Emrîkî û çi mesela bin xet û ser xet yani min ji war zelal kir min vê zelalkirina ha min anî ser mesela Kurdê no Bakurî Kurdistanê ê Başûr eynî yani heta wek mesela şerê DAIŞê min tim min ne serbest ew terkîza min ser Rojavayê Kurdistanê na li Başûr jî çawa ew pêşmerge tiştê ku dikin û çiro ew yani miletê me li Rojavayê Kurdistanê jî çilo dan ber xwe bi rastî yani Belê. Gotin tune yê kes tabîr bik û heqê wa va kesa bidi wa bi rastî jî. Yani em çiqas em bêjin û em bikin jî em piçekî piçekî jî heqê wa em em cî nayînin. Te gelek rapor jî nivîsandin li ser ser penaberan yên yên kêşeyên wan yên derûnî hebûn rastî wan gelek tişt bûyerin zehmet rastî wan hat di dema cengê de. Giringiya vê xebatê çi bû nerîna te? Yanî karê ku te kirî di warê lêkolînê de ye tenê yan bandorek xwe yê zindî ji bo başkirina jiyana penaberan bi giştî hebû? Helbet wek min got yanî yanî gava wek bê tu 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 bê însanekî tu roj roja te hat bi xwe tu tu rojek roja te penaber bû tiştin gelekî ew balkêş wek tu bê tu ji xeyrî xwe tu bêtir nas dike êşa va penabera çi yê çawa bû. Ev ku ev kovara ku min danî ew ji jê bêje Merkez Dart ew li Columbia University Amerîkî Bi rastî wan rojekê têkilî min kir ku em dixwazin wek rojnamevanekî wek te li ser te ew me xwend û bi rastî tiştekî te gelekê fama jê re em dikaribe tu tu wek tu bêje ne bes yanî em bêjin kovar bêtir wek guidelines yanî wek çawa ji te re bêjin irşad ew tewcîh yanî tiştekî wilo tu binivîsîne ji bo kî ji bo rojnamevanê me û çi rojnamevanê dinyayê karibin rok û roja hege bên êş û û çîrokê va penabera ser report bikin zanibin ew principle in henin tiştin henin gerek va yanî pêk bîne di rîporta xwe de. Yanî mesela nemûne mesela em bêjin min got ino kesê roj rojnamevan gerek zanibe gava xtê binivîsîn ser me gelek ji me mesela li vê derê gelek rojnamevan xtê dinivîsan digo ev kes Sûrî. Min ji wan digot min digo rast erê Sûrî bes Sûrî Ereb jî henin Kurd jî henin. Yanî gerek yani ême ke wek wextê hûn ji mir dibêjin hûn hûn li Sûriya dinen hûn hemiyek in. Te nas kir. Na em Ereb jî henin Kurd jî henin. Ev tişt meselen tiştekî yani wek bê cudahîk heye yani ev cudahîk gerek kesê ê rojnamevanê. Ewropî be, Emerîkî be gerek vî çî zanibe. A di dua meselê trauma, meselê wek tu bêjî meselê sedimat û nefsî û tiştê wilo gelek çîrokên henin. Yani mixabin gelek jî mesela gelek mîdya erebî û kurdî jî yani heta ne zû de em bêjin heta ne zû de tiştin henin wek tu bêje Mesela hadisak bi, laşik bi, kesin zarokê wa miribin ew tiştê bin yani te bidîta bi slûbekî dihatin mesela wê muqabele kirbana na tiştin henin wek vê ew ew meşairên henin yani însan rêz û îhtiram bidin va tişta çê nabe hûn herin. Hûn taswîr bikin. Heta ku we taswîr jî kir va tişta iznê bistînin. Yani wek bê exlaqiyat yani ethical ev tiştin henin gelek wek bê kêmanî vê medya a yeket erebî bi kurdî bi hebû. Rastî jî. Yani yek jê ez ji te re bêjim belkî mewqifekê min xwe mir çêbû. Yani gava sala wextê ez hatim 2011 Ew hingî ne zû de çêbûm, bike du salê min çêbû li Brîtanya. Rehmetê Mişal Timo wextê çû tedî ew wî kuştin mixabin. Gelek jê em derketin wek bê muzahara. Ême ez ji wê çûm Londonê taban wek tiştek mubadera ji ber xwe vê yani min kir. Ne partiya ji me re got û ne qetik. Mixabin wê çaxê wek tu bêje em hatin girtin, me girtin. Ma'lelm ê me min nizanîbû çi mesele çi heye. Te nas kir. Me xistin çend saeta zindanê vir di wir de. Derket wê çaxê îlama erebiyê hebû. Sûretê me girt, ê me me nizanim heta îlam jî tiştekî heye. Rastî malbata min hîn li Sûrî bû. Yanî feqîra wê şevê xwe dan alî. Te nas kir. Belê. Yani yani min qest pê ino ev tiştin henin gelekî muhim in. Yani lilesef yani gelek ji wan bes ema dixwaze bes madda xwe tişta xwe dagire. Ne wilo ye. Tiştin henin exlaqiyatin henin divê gerek va tişta tu bikar bîne. Belê mamosta ji ber ku tu nivîsandin. Te karê rojnamegeriyê kiribû û bi te bêtir te mijara tundrewiyê an grûpên radîkal yên yên şerê Kurda bi taybet dikirin te bêtir li ser vê disekîniyayî. Niha wek tu dizanî kampa Holê û zîndana Hesekê bi we her du cihên herî metirsîdar li Rojavayê Kurdistanê. Yanî hebûna van van tundrewan wek girtî wek li gel malbatan malbatên xwe jî. Heta niha jî jî hikûmetan hikûmetên Ewropî yanî nêzî vê mijarê nabin ne van dîlgirtiyên xwe dixwazin ne wan dixwazin siza bikin di devera wan vegerînin ji bo wan siza bikin wan bikine zîndanan yanî gor nerîna te û şîrovekirina te ji vê merselê re heta kîjan demê wê ev babet bimîne daliqandî û bandora wê li ser tebitîbûnê yan ser aramiya deverê û cîhanê wê wê çendîn hebe? Evaya mişkila gelek gelek mezin e. Problemekî gelekî mezin e. Ne ji heta bes ji Rojava û heger ji Başûr bi rastî evaya problemekî cîhanî ye niha, netewî ye. Yanî yek jê ez dibêjim mixabin gelek em niha ez dibêjim meselen ser em bînin ser Brîtanya. Yani heta niha ti ew siyaset tune ye xasatan ji bo hikûmeta me yê nû jî. Ino va kesê xwe ji bo gote dî gelek Brîtanî jî li wê derê henin yani. Yani li ser Brîtaniyan tê ew kirin va ye em bêjin Brîtanya bi xwe Kurdistanê parçe kir. Gel wê jî jî heta demekê dibêjin ew li paş damezrandin û xurtkirina şepêlên îslamî. Yani heta roja îro gelek tundrew li li Brîtanya hene, Ixwan Muslîmîn gelek xwe xwe li Brîtanya girtin, xwe bi hêz kirin. Yanî van tiştana ji hûn çawa wek rojnamevan hûn behsa van tiştana nakin carine ji siyasetmedaran, ji kesên hanî li civaka sivîl dixebitin û bi taybet ev mijara germ, mijara hebûna malbatên DAIŞ û dîlgirtiyê DAIŞ'ê her dem dem têne efûkirin carine têne ji zîndanên. Zindanan tên derxistin, em nizanin çi tiştin nepenî nehêne hene dor rizgakirina endamên wana jî. Yanî ji bo vê yekê yanî raya nerîna giştî a Ewropî û bi taybet yê Brîtanî ji bo vê mijarê çi ye heta niha? Ne min got yanî heta niha Ewropî û a Brîtanî hê ji bi xwe jî negîhaştin wek tu bêje çareserîk ji vê meselê re. Hêj negihiştin êdî. Çiqas wext wê bixwe bi rastî ev gere ji war ku ev bersifê bidin. Wek Brîtanya henin bi rastî gelekî yani em bêjin çi kesê îslamî gelek qiyadiyênê wan li vê de henin ji Ixwan Mislimîn heta ne bes Ixwan Mislimîn heta ji Şîa bi xwe jî ji her du aliyan jî henin ha ji bo yanî ji kesê ku niha me şopînî ji bo zanibin û lobiyê wa jî gelekî qewî ne. Yani ev jî heye bi rastî lobiyê wa gelekî qewî ne û heta lobiyê wa jî qewî ne yanî destên wa jî di gelek wek bê mîdya jî heye. Lilesef yani ev tijî heye. Nas Yani tê bîra me gava cara ewil jî wextê me me di BBC de yani teqrîben heftiyê hîn gava şerê Daeş wan ew muqabele jî mir çê dikirin. Ji berî te dî li wê derê ew karê çîk jî min dikir. Ji mir ev pirsyar dikir yanî carekê min bi xwe min ji war got. Min got zane haş xwe hebin û herin va camiya çi çê dibin. Yanî ê bi rastî ê wek tu bêjî ê presenter ê got ew bernamecekî radyo bû. Macî may got o Ronahî tu çi dibêjî? Min got ez ez ji xwe wasiq im ez ez zame çi dibêjim. Min îsbat heye ez ne bes gotinê xwe zûlo dibêjim. Belê ser ser axaftina te di bûyera ser axaftina te ez xwazim tiştekî zêde bikim di bûyera dawî a Zolingen yanî hinek hinek bi xwe sivîl in Elman in dilgiraniya xwe nîşanê min dan got tu rast mirovekî Sûrî bes tu em te dibînin tu Kurd û Kurd jî hember terora û hember DAIŞ'ê şerekî mezin dikin. Belê min got hûn bizanibin em ji zêdetirî 11,000 qurbanî me da çi li başûr çi li rojava me da li hember şerê me bi terorê re va yek û a didiyan jî jî bêdengiyê siyasetmedarên we em bêjin siyasetên we yê Elmanî yan dervayî jî ta roja îro piştgiriyê van grûpan dikin rêyekî nezindî ta roja îro hûn hevaltiyê didin me em bêjin rejîma Erdogan, rejîma Erdoganê şev û roj rojane talana talanên xwe nasekinîne her wiha li Efrînê û ev berçav berçav e berçavê medyayê dinyayê gî ye hema bê xwe bêdeng kirine yanî hûn divê lome bidin siyaseta derve siyaseta we yê derve ye ne li gor pîvanên mirovahiyê ne ne li gor pîvanên we yê demokrasiyê ne mixabin lê bi dawî wisa matmayî ma û bêdeng ma yanî wek ku tu wek ku bêjê ji me re bi rengekî ne zindî tu mafdar î. Belê em bi vê bi vê mijarê em ê bernama xwe bi dawî bikin em dixwazin ku gotinekî te yê dawî hebe berî tu vê em berî vê bernameyê bi dawî bikin mamosta fermo. Bi rastî wek tu bêjî me xweşik jî hêj bersev min nekir ser ev pirsa te û ser mesela ez min wext çiqas maye bes min dixwest ez ji te bêjim ev ew xwe xweş zanin zanin û kurd çi kirin ji ber wilo roja wextê ez hatim min dest vî karê rojnamevaniyê min kir min ji war got ez kesekî kurd im Miletê me tên kuştin. Heta cara ewil ewil wek dibêje mesûlekî wayî mezin min dît carekê ha zangehê li cem me. Min got çima hûn ew alîkarî nadin Kurda û Kurd tên kuştin. Her ji xwe Rojava birin, her Başûr binerin. Got em herin me me ew alîkare lojîstî em didin bes mixabin Tirkî nahêle. Yanî ew bi xwe eşkere kir. Eleqatê wa bi Tirkî heye. Û bi rastî jî eleqatin gelekî qewî ne. Yanî nayê nayê jibîrkirin helwestê Brîtanya dema gotibû, min bi xwe jî lê guhdar kir, digotibû mafê Tirkiye ye sînorê xwe biparêze. Yanî binêre hel hel helwesta Fransa tu bibînî helwesteke erênî bû, lê yê Brîtanya piştgiriya Tirka kir, piştgiriya operasyona Tirkiye kir. Rast ye belê bi rastî wilo ye yanî mixabin ev ev siyaset e. Bes wek tu bêje niha hêdî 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 hêdî. Ew emel heye, ew emel heye xasan vê mesela federasyonê. Yanî em hêvînin ev têkilî ku neqeba xwe û va kesê va siyasîna em bikin. Yanî înşallah em ê bigên tiştekî baş yanî te nas kir. Ji ber wilo min ji te re got mesela integration yanî ew ew mesela ew eleqe gerek roja roj ku xweska me jî me fêr ba me zanî ba mesela çiqas asta mîdya dewra xwe dîze çiqa mesela wek tu bêje tu nêzîkî xwe integrate bike vî vî mujtemeyê de û tilûbiye xwe ew çê bike ev tiştekî gelekî wê arîkarî kêsa kurdî bike. Û cardî meselê DAIŞ wan jî yanî esbabin henin Brîtanya bi rastî jî esbabin wek em bêjin qanûnî heye, emnî heye, siyasî heye. Ev jî tiştên ji xwe dikirin û yanî ev jî heye ji ber ez nikarim va kesê DAIŞa wa vegerînim welat. Wî bi rastî ez gelek gelek kêfxweş bûm û spasiya we dikim çi kesê ku me şopan jî ez gelek spasiya wa jî dikim û rêz û hurmet û serkeftin ji we re. Sabî, em bi vê hêviyê vê bernama xwe bi dawî dikin. Xelekeke bi rastî giring bû, em gelekî kêfxweş bûn bi ku em li gel te bûn mamosta Ronahî Hesen. Em bi hêvî ne ew têkilî, ew danûstandin, ew xebat bike astekî herî germ, xebata rewanda kurdî û serkeftinê ji te re ji xebata te yî taybet a rojnamegeriyê dixwazim û her wiha xebata ya ku kê tu dest pê bikî yê girêdaye bi rewanda kurdî. Bi wê geşbîniyê, bi wê hêviyê em bernama xwe dawî dikin. Rêber Hebûn li gel we bû. Heta xelekeke din bimînin xêr û xweşiyê de. Silav.